Erê pa kengî çavêd min dê bi çavên te kevin. Hizrên te jiyan ya li min aloz kirî. Ne min roj û ne min şev in. Ez û hevalê hêja Şaban Silêman û dîsan helbestvan Helgurt Qehar di vî kurê helbestxandinê de amade bûyîn û hindek ji hozanên evîniyê pêşkêşî genca ku jimareka Zûriya genca te amade bûn rastî cihê xweşhaliyê bû. Li vê koreyê de pitir me viya ku em helbestên evînî pêşkêş bikeyn û ew gencê tu rûniştî ez bar dikim di vê holê ve cewekê gelekê romansî û ciwan û rêk û pêk bû û guhdariyeka baş li helbestan hate kirin û taybetî helbestên evînî û ez bar dikim pitiriya rûniştiya genc bûn gelek xweşhal bûn. Çavekê min hişk bû. Çavê dî jî bû dîtina te yê kûre ye, pişta min qerimî, pêt min xwe li ber min nagirin, rêka te jî ya berze ye. Ser jî hilberif esmana ez ê dêmê te bînim. Ev korên hûd berdewam bin, xelk dê pitir hê di van hola rûyn te xarê şîna ku li cihekê dîke rûyn nexarê bên guhê xwe bidene helbesta. Xweş halên ku bi rastî meşiyaye em karekê bikeyn pitir genç li korê me yê di helbestxwandinê de amade bibin û ez bar dikim pitir em hez keyn ku Em destê genca bigirîn, bikêşîn bên guhdariya me bikin ku ew karê me heyî çi ye. Roja Valentînê jî ez wekû helbestvanek li hemî aşiqa pîroz dikim. Min pêşwext digot ez wan aşiqa pîroz dikim evêt ku xwe goriyê ku dû dikin ku qurbaniyê bo ku dike de ne bi tenê navê wa ez eşqê dikim û bi telefonê û ez diaxivim û min hevala xwe ya heyî nexêr bi wan kesa ku şev û nîvşevê di xwe kirînê êk Di hizr û xeyalê eşqa xwe de. Hêvî dikim hemî aşiq bigihine mirada xwe. Hêvî dikim ev korê di hûd berdewam bin. Serkeftin bo Vîn TV her sax bin. Kanê ey mîrê şaran rabe îro to mêzeke alîk herêmê la Kurdan bawa şaş gula pir dikin xûdbextê Osmaniya werdikin. Buyurun buyurun qardeşim efendim borim hindîke dewleta Kurda timnê xewna şaira ye û gotina wê bo rêbera kufre îlhad e zina ye raba xanî bêjê bêjê. Car ev rike rojeka pîroz e. Ev roje jî bîrewerên wan ser astê cîhanê bi gelek şêwat hête sax vekirin ve. Lê ev civakê me kurdewariye de ve diyar e me hindek sansor hene, hindek sinor hene ku em neşên tê de biherîn. Lewranekê ev ev bîreweriyên hosa dema bi van şêwa jî têne saxkirine ve bîra mirovî li hindê tînin ku em jî Pişkekên şevê cîhana heye ev avrûkel em tê de jî. Sera rê ku wê çendê me tumuhatên zor meztir hene, hêviyên zor meztir hene ku bi şêweyekî dî û bi rengekî dî ev bîreweriya sax bêne saxkirin ve ku derbirînê pêşkeftin û tetawura an ew ew guhorînê bi ser hemî civaka dihatîn ku ji civakê Kurdistanê jî bêbar nebûye û jê bêbar nabit jî bes bi goreyî hizrên min saxkirina bîrewerên hosa û şêweyê kor û ku helbest çunku helbest xwe xwe jî pişkeke ji eşqê ye ji deryaka eşqê bi eşq ew ne girîng ya kê bîtin ya deykê bîtin ya bavê bîtin yan ya yarê bîtin yan ya welatê bîtin lê ew eşq bît egerê hindê ku mirov berdewamî jiyanê bide. Erê can helbest peyveka şermînê ya ji nav lêvên te ketî. Tu dizanî ez fêr nebûyme vê dana peyva. Car tu têy helbesteka ciwan, car jî bi rengekî kirêt xwe nîşan min dideyî. Ji bîr neke, kirêtiya te ji her tiştekî ciwantir e. Ciwanî jî şermkiriya hebûna xwe ye, dema tu li ser hêlên wê piyasa dikî. Xwezî can, xwezî can gotin bê pîvan bana da min her gotinek hindî jiyaneka şîrîn şîrîn helbest. Bi serbilindî Nevrûke ku komeka gencên devera Duhokê ev bîreweriyê sax kiriye ve ku bîreweriya Valentine ye û serbilindî car wisa ku em wek genc ez xwe gencek wek helbestvanek nav wan de û hêvîdarim peyvên me serê wan nehat bête êşandin çunku helbest Di rojeke hosa de girîngiya xwe ya taybet a hey. Belku ew helbest tişê derbirînêş hizir û hebûna ewî gencî biket ew ê guhdariyê biketin. Can, tu li kîjan olî poşman bûy? Çendîn cara te digot, ez li ber siha bejna te fêrî kafirbûnê bûme. Ne tenê Şêxê Sen'an kafir bûye. Wek dibêje, bê mezheb û bê dîn kirim. Bê xwendin û yasîn kirim.